Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê musulmana dibêjin û mêrek li baxçe rûniştî bûn, ji xwe re çayê divexwarin, xeber didan û kêfa xwe jev re tanîn, dibê pîrek rabû û çû kete hundirû. Zilam qederekî ma, meyzan pîreka wî nehat. Çû hundirû got herme çima civata me xweş bû, çima tu hatî hundirû? Got wela te dî wextê em binê darê de bûn, Got min li jorê meyzan, meyzan çûk li ser darê ne. Di nava wa çûka de jî çûkê nêr hene. Wa çûka li min meyzan, nezera wa ji min re heram bû, ji ber wilo ez hatime hundirû. Mêrik şaş bû, got ya pîreka min çiqa sofî ye, çiqa misilman e. Dibê çû ba melayê gund, ji melayê gund re got, Got Seyda, got wela pîreka min zehf qenc e, zehf dîndar e, zehf baş e. Got ma tu ji ku zanê got dîndar e, tu ji ku zanê dîndariyayê baş e? Got Xwedê ji te razî, got wê rojê em li baxçe di binê darê de rûniştî bûn. Got pîrekam çû hundir û got ez çûm got min got xêr e çi me çê hundir û? Got gola li serê darê çûkê nêr hene, li min dimeyizênin, nezera wa ji min re heram e, ji ber wilo ez hatime hundirû. Dibê melek keniya jê re got ez ê tişkî ji te re bêjim ama gereka dilê xwe negirê. Got na na ez dilê xwe nagirim. Got mezê belkî tu pê aciz bibê. Got na na ez pê aciz nabim. Got wela dibê qey fi'len dora jina te hene. Seyda tu çawa wilo dibêjê Xwedê ji te razî. Ê got wela wa min ji te re got. Ê got ez ê ji ku zanibim fi'l dora wê hene. Got zanê got jê re bêje bê ez ê çime seferê, ez ê çime îş, qederekî xwe ji malê bide alî, were malê tê meyzênê tê fi'lê wê bînê. Bije dibê hate malê gote pîreka xwe got hinek xwarinê ji min re hazir bike ez ê çime îş. Ez mehkê du meha nayêm. Dibê pîreka wî jê re xwarin çê kir û hazir kir û nanê sêlê jê re çê kir. Dibê raşte tûrkê xwe û çû. Werhasilî dibê yanî weke ku gundiya teva yanî bêjin bê wela va ev zilam ji malê çû ji çû îş. Nema tê malê. Vêje dibê xwe li jora gund veşart, êvarî vegeriya malê, meyzan go yekî mezinê gund û pîreka wî di nav cehkî de ne. Wextê go meyzan go pîreka wî vê pîsîtiyê dikê, go lenet li wa bibarê û dibê ew gund terk kiriya. Ji wî gundî çûye, terka mala xwe kiriye muhacir bûye. Vije dibê hatiye welatekî dî, êvarî cîkî golê razê jî tine bûye, çûye camiyê ji xwe re. Vije dibê şeveqê rabûye, meyzandiye ku daholcî li daholê dixin, dibê hê dibê xezîna qral hatiye dizîn û ê ku bibînê wê qral mizgînîke mezin diyê, wê hediyeke mezin diyê de. Û telal nava bajar de li dahola dixin û îlan dikin. Bije dibê ew jî wilo li nava çarçiyê ji xwe re digeriya, meyzan goyekî wilo şaşika wî û kirasê wî û fîstanê wî û cubbê wî û yê lê ye, lê belê wilo li ser cubbê wî jî xirxal hene. Wilo demir peve kirine, wextê bi rê ve çin ew demirklev dikevin bi şeq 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 şeq. Yekî pirsî got ev kî ye, ev dîn e qey? Got şşş Xwedê ji te razî got evîna di vî welatî de en zilamê dîndar e, en zilamê misilman e, en zilamê got xelk hêviya jê dikê. Ê got çima na xwe ev xirxal pê ve na? Ê got wela hingî sofî ye, hingî dîndar e. Got wextê bi rê ve çê naxwaze pê li heşerata, heywana, mîrûa bikê. Dibê da xwe ji ber me bidine alî. Hewqasî sofî ye, naxwaze pê li heywanekê bikê. Ji ber wilo ev xirxal bi xwe re vekirine û bi rê ve diçê. Bije dibê got temam. Dibê çû dêriyê paşa. Çû deriyê qral got wela ez zanim bê kî perê we dizîna, kî zêrê we dizîna. Ya got tu ji ku zanê, tu kî, tu ne ji vî memleketî. Ya got heyra ez zanim kî diziya. Ka em bibine ba padîşah, ê got ka ji me re bêje got na. Got got ne ez ji padîşah re bêjim, ez ji kesekî re nabêjim. Bêje dibê kir û nekirin negot. Dibê wezîra jê re got got mezê em te bibine huzûra padîşah û gotina te vir derê wê serê te tê de herê. Wê serê te jê kin. Yanî tu va îdayê mezin dikê tu ji ku zanê kî xezîna qral diziya? Ê got heyra we çi jê ye ka em bibine ba qral, bibine ba padîşah ez ê wî çaxî derdê xwe jê re bêjim. Bêje dibê wî birine huzûra qral, qral jê re got tu ji ku zanê kî perê min dizîne, ka kî perê min dizîne? Got wela qralê min got li çarçiyê Zilamekî halo halo vî şikiliya go herin go wî perê we dizîne. Go kuro en so însanê qenc en însanê sofî ew e. Di vî welatî de her kes behsa wî dike, her kes bi navê wî sûnd dixwe. Tu çawa tu dibê wî diziya? Ê go paşayê min, go herin bêlkûdê gorev dikê li mala wî û îş yeriya wî aramê bikin, wextê we perê xwe nedîtin ji xwe va serê min li vê derê ya. Îca dibê çûn meyizandin go va xistine depokê de malê xezînê hemi di wir de ya dê ew zilam jî mezinê dizaya xwe xistiye wî şikilî ji bo însan jê şiphelenmîş nebin Wêje dibê xezîne dîtin, paşa bakire wî zilamî, goya û te ji ku zanîbû, tu ne ji vî welatî, tu zilamekî xerîb î. Tu ji ku zanê ku vî zilamî ev pere dizîn, qey tu jî ortaxê wî? Go na padîşahê min, go ez ji pîreka xwe zanim. Go çawa tu ji pîreka xwe zanê? Go pîreka min jî li binê darê dirûnişt, digo wela çûkê nêr li min dimeyizênin nezera wa li min heram a. Ê vî zilamî jî yanî erê temam yek pêl heywana neke ema ne hewce tu xwe bixê weke dîna jî. Tu xwe lo farqlilaştirmîş bikê. Yanî bi wê dîndariya xwe çi dikê eybê xwe qepat dikê. Ji pîreka xwe min zanîbû ku dizê we jî ev zilam e. Bije gelê misilmana ev çîrek çima min got? Hezretî Umer radiyallahu anhu Dibê li balê behsa zilamekî kirin zehf wesfeyî dan ku qenc e û dîndar e û baş e û halo ye û halo ye. Hezretî Umer ji wî zilamî re got, got wesfê vî zilamî didê, got ma te hîç tîcaret pê re kiriya? Got na wele min nekiriya. Got ma te hîç pê re çûye seferê? Te hevaltî pê re kiriye yanî çûye seferê mesela vêga tu ji vir bi yekî re herê heta Stenbolê tê tebîetî fêm kê. Ne Stenbolê jî tu ji cîkî ji bajarekî herê bajarekî tê meyzênê tê ehlaqî nas kê. Got tu pê re çûye seferê? Got na wela neçûme seferê. Ê got pekî te pê re cîrantî kiriye? Yanî hîç ev însan bûye cîranê te? Çunkî te dî cîran cîran enas dikin. Wextê cîran pîs bê çi dikê eziyetê didê birayê xwe, didê cîranê xwe. Gona wela hîç min cîrantî jî pê re nekiriye. Dibê Hezretî Umer go wellahî got wî zilamî nas nakî. Gotina te ne rast e. Got çunku însanekî got te pê re tîcaret nekiribê, te sefer pê re nekiribê, te cîrantî pê re nekiribê, tu nikarê bê ew însan qenc e. Sadece wilo duş gornişayî meyzê ne, ha wela li mêş dike, ha wela rojiya xwe digirê, ha wela zekata xwe didê, ev ne teliya. Eceba ehlaqê wî çawa ye, hevaltiya wî çawa ye, saxlemiya wî çawa ye? Ji ber wilo Hezretî Umer û yarîkê didê me misilmana, dibê saqin bere li mêja însana, bere rojiya însana we nexapênê. Li mêja însana û rojiya însana we nexapênê. Wextê hûn bi însanekî bixwazin nas bikin, li sê tiştê wî dîqat bikin. Wextê hûn însanekî bixwazin nas bikin, li sê tiştê wî dîqat bikin. Yek jê wextê xeber didê eceba rast xeber didê an derûa xeber didê. Yanî gotinê wî biweznênin. Ev zilam xeberdana wî rast e an ne rast e? Zilamekî rast e an ne rast e? Yanî di xebera xwe de derûa dike a derûa nake pêşî li wê nameyzênin. Ya di dua wextê we emanetek dayê, we bazarek pê re kir, we emanetek dayê de ka eceba xayintiyê li wî emanetî dikê nakê. Tê mezinê carna hinek hatine keçikayekî wesfê xwe dan gom halo ne halo ne halo ne tu wê keçikê didê wa ew keçik destê wa de emanet e tu di meyzênê keçik tê malê qare qara wê ye qaje qaja wê ye dibê xezûrê min halo ye dibê xeswa min halo ye ya welleh me digot qey qenc e tizbîkî 99 destê wa de bû zimanê wa de xweda hebû ev însan çawa vê heqaretê dikin. Ji dibê wextê we emanetek da însanekî û xayintî lê nekir, ha demek ew însan qenc e. Ya siya jî wextê wî însanî alişvêriş kir, bi dinyayê emel kir, wextê li helal û heramî dîqat bikê, ha ew zilam qenc e. Yanî wextê sê tiştê de hebin, Ew zilam qence dikarê pê re çi bikê, alişverişê bikê. Wextê xeber da ka rast xeber didê. Wextê te emanetek dayê eceba ji wê emanetî re sadiq dimênê namênê. Wextê ku bi dinyayê jî meşxûl bû li helal û heramî dîqet dikê an nakê. Wextê ewana tê de tune bin, sadece li mêja wî tu meyzênê û tu pê bê xapandin, ew himeqiya te ya, nezaniya te ya. Zemanekî min li gundekî melatî dikir, sofîkî min hebû, navî Hecî Remezan bû, vêga rehmet kiriye, rehma Xwedê lê bê. Digot Seyda, digot ber êvarkî bû, digot zilamek hate mala me. Meyzan wilo qiliq qiyafetê wî tam wilo ê weliya ye. Yanî gelo xwe bi welîtî şanî min da. Kirasê wî lê, cubê wî lê, şaşka wî, reha wî wilo însanekî wilo dibê Allah, la îlahe îllallah wilo süreklî yanî musulmantiya xwe jî şanî min dê. Go gote min go ma tu mêvanê Xwedê qebûl nakê. Go min go mêvanê Xwedê ser sera, ser çava. Go bû mêvanê min, go werhasilî me şîv xwar, go hema got go ka bi xêra xwe misîn bên ez ê destmêjekê girim. Go dikete ser limêjê nîv saetê, saetekê, go li hêviya îmam çayê li wê dirê sar bû, go ev zilam ser limêjê nalabê. Neyse go me çaya xwe vexwar tabî wî çaxî jî weke vêga enterîk tune bûn yanî li ber lamba bû go em razehan go beriya go em razin got go hecî bi xêra xwe misînekî deyne ber serê min wê ji min re lazim bê go neyse go em di xew de bûn Ê tabî li ba me berê jî li torê yanî vêga jî gelek ji wê adetê dewam dikin, wextê mêvanê wa tên naçin li yetaq odesiya xwe narazin, li ba mêvanê xwe dirazin. Hurmetê ji mêvanê xwe re gostermîş dikin, dibê ez ê li ba mêvanê xwe razim, mese zilam ba zilama, pîrek jî li ba pîreka dirazin. Tabî ew adet vêga degîş bûye, vêga exleb însan diçe ser cihê xwe mêvanê xwe li odekê dirazênin, Ema li ba me berê îstîsnasiz her kes wextê mêvanî hatibana zilam ba zilama pîrek li ba pîreka dirazan. Vije dibê me cihê xwe li ba hev kir em me danî misînê wî jî min danî ber serê wî guha me serê nîv saetê dirabê û diçê destmêjekê digirê û tê li mêj dikê. Neyse got bû li mêja sibê, li mêja sibê jî me kir got dîsa kete ser li mêja heta got roj veda. Werhasî yanî got min got ya ma ev însan çiqa însankî dîndar e, çiqa însanekî musulman e. Got wilo em ser taştê rûniştin got gotem got Hecî Ramazan got gola em hevdî nas nakin lê belê em bûne birakê hevdî me hevdî nas kir rica ke miştehaya Yanî çend qurûş pere ji min re lazim in. Ez î çime gundekî jorê. Li min bû êvar ez hatime mala te meyzan gova tu jî însankî dîndar î, tu însankî qenc î. Min ne betlêne heta wî gundî. Got bi te re hebê weke vêga deh milyar pere bide min. Got min jî jê fêd kir got min got ser sera ser çava. Ha li malê hilandî ha bi te re. Dibêm ew pere danê de û ew zilam çû hêtê û hêtê. Ji xwe ez nizam kiyê jî. Yanî cihê ku ji min re got min araştirme kir, ez çûme wî gundî, min behsa wî zilamî kir got heyra zilamekî halo li vê dê tune ya. Ev zilam zilamekî xeyalî ya. Got pereyê min çûn û çûn. Jem jê re min got Hecî Xwedê ji te razî, tu pênc wexta tê camiyê, ma tu nizanê piştî li mêja sibihê li mêj tune ya. Yanî piştî li mêja sibihê ji xwe kêr nayê got li mêj bikê. Yanî vî însanî çi kir ji êvarê heta şeveqê ew hecî rehesiz kir hişê wî bir û anî, îbadetê xwe şanî da ji bo ku çi bikê wî bixapênê û wî xapan jî. Ema ne sûncê diz e, sûncê xwediyê malê ye. Xwediyê malê hewqa sal sofiyê camiyê ye ema eğitimeke baş melayê camiyê nestandiye. Yanî nayê hişê wî got bê wela ev piştî li mêja piştî li mêja sibê çi li mêja dikê? Ev çima wilo zêde dirabê? Raze ji xwe re. Tu nahêlî em razin. Ha berî li mêja sibehê rabe hinek tehecudê şevê bike normal e. Û nabe heydê me hene camiyê jî çimkî wextê ku wî bê camiyê jî wê mela wî nas kê wê bê hecî meca hate jê be ev zilam ne zilamkî saxlam xuya dikê wî nabê camiyê jî li malê çi dikê îşê xwe hal dikê û wî dixapênê. Yê ji ber wilo yanî gelek însan carna ji me re dibêjin ya dibê vî hecî seyda mixapan hecî haşa sixtekar in mela sixtekar in zam çawa ya birê min ev gotin ne gotineke rast e. Mele ne sixtekar e hecî ne sixtekar e ema gelek însan hene mesela postê yanî ew gur e postê mêşina li xwe dikê Te dixapênê sûncê te ya. Yanî wextê te îşek kir gereke tu li gora qurala wê tu bimeşê. Yanî Xwedê Ezze we Celle dibê wextê we aliş verişek we kir şahida bigirin, yaz bikin, qeyit altına almış bikin, wilo berdî berdayî îşa nekin, îşê xwe saxlem bikin. Yejûlo Hezretî Umer radiyallahu anhu me uyarmîş dike, dibê saqin bi îbadetê însana neyêne xapandin. Li wa însana meyzênin rast in ne rast in, ji emanetê re sadiq in ne sadiq in, wextê ku îşekî dikin li helal û heramî dîqat dikin nakin li wê nameyzênin. Însanekî ku te pê re neçûbê seferê, te cîrantî pê re nekirbê, ondan sonra te bi wî însanî re hevaltî nekirbê, tu ji ku zanê ku ew însan qenc e? Berê wextê ku xelk dixwest bazarekê pev re bikin, ji deh heba dipirsîn, ji cîranê wa dipirsîn, ji eqrebayê wa dipirsîn, ji hevalê wa dipirsîn, ê ku li cem wa mane ji wa dipirsîn, digot ka bi xêra xwe di heqê vî zilamî de hinek bilgî bide me, Em ê keçika wa xwazin ya em ê keçika wa keçika xwe dina wa bi wa însa re ra re îstîşaret kirin hênût kirin. Ê vêga wê êne ser cilka evdî bi heyra keçik û kurik hijev kirina yanî gotin nayê ser me. Hema kam cih de bi wa însana em çi bikin em keça xwe bidine wa ya em keça wa bênin dûv re dibê ya ew hecî bû ez xapandim. Heyra te araştırma nekiriye, te îşê xwe saxlam nekiriye, yanî sûc neavêje dîn. Bêje gelê misilmana bi aqilî bin, dîqatlî bin, dînê xwe taze fêhm bikin, li gora wilo hereket bikin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.